Jêderên peydakirin û qezençkirina wize û enerjiyê li welatên Ewropî pir reng in. Yên herî giring neft e, gaz e, xelos yan jî kumir û her wisa jî etûm e. Li beramberî wê jî yên kesk yan jî enerjiya nû bi tavê, bi bay yan jî fotovoltaîk e. Lê nîva enerjiya welatên Ewropî dihête hawirdekirin û nîva wê ya dihête hawirdekirin tenê gaz e û ji Rûsya ye. 43 ji sedê ji pêwîstiya welatên Ewropî bi gazê ji Rûsya dihête hawirdekirin. Li beramberî evê jî ew 57 sedêya dimînîtin ji welatên weke Nerwîc, Holanda yan jî Lîbya û Cezayîrê dihête hawirdekirin. Ji van welatan li hemûyan pêştir Elmanya ye ku zêdetirî 53 milyar metrên sêca yên gaza siruştî ji Rûsya digehne evî welatî. Welatê duwem jî li ser astê Yekîtiya Ewropa Îtalya ye ku zêdetirî 19 milyar metrên sêca yên gazê dînîte welatê xwe. Lê ji derveyê van welatên Yekîtiya Ewropa û ya herî balkêş jî ew e ku Tirkiye salane zêdetirî 15 milyar metrên sêca yên gazê ji Rûsya hawirde dike. Trafîka diplomasî ya di navbera welatên Ewropî û Emrîka li gel Rûsya û Ukrayna li ser her du astên siyasî û enerjiyê niha berdewam e ji bo wê çendê. Eger rûbirûbûneke serbazî di navbera Ukrayna û Rûsya de rû bidetin, wê demê Ewropî dê çavkaniyên xwe yên gazê û alternatîfên wan çi bin? Niha behsa her yek ji Nerwîc, Holanda û Cezayîr dihête kirin ku astên wan yên henardekirinê yan jî hawirdekirinê ji aliyê van welatan de bêne zêdekirin. Lê çavên herî zêde li ser Amerîka ne ku Emrîka bibîte cêgirewe ji bo gaza li Rûsya bo welatên Ewropî dihête henardekirin.